Bînerê me delal ji bîr mekin pirsa me xeleka çûyî me gotibû navê sê meqamê musîqa binivîsin me pir nav girtin û pir kesan bersîv dan qura me li vê derê ye li benda me bin kesê ku xeleka çûyî bersîv dayî li benda me bin di dawiya xelekê de em ê binêrin ka kî bi me re bi ser ket pirsê me hîro jî didine me hîro ji we re du pirs anîn sebî ku we yek nizanbû ê dinê hûn kanibin bersîv bidin em ê pirsê we hesrem Di xelekê de bi riya telîfonan bigirin. Pirsa min ê yekê dibêje sê navê sê stranên Hozan Serhed bîne ser ziman. Hozan Serhedê nemir her kes ji me wî nas dike. Me got pirsa me yekê dibêje navê sê stranên Hozan Serhed bîne ser ziman. Pirsa me di diya jî dibêje aletê musîqa çar new'ê xwe hene. Niha meselen ez e rib cewabekê bi we dime. Enwaê xwe me got çar in, yek jê ê weterî ye. Mesela na tembûr weterî tê. Ma sisê, min ji we re yek got, ma sisê ê dinê jî ku min bîne ser ziman rind dibe. Pirsê me hîro didibûn min ji we re got. Pirsa me xeleka çûyî digot navê sê meqamên musîqa bîne ser ziman. Pir bersîv ji me re hatin him di hindir xelekê de him jî di Telîqatê YouTube de. Bînerê me delal em e niha bi hevdira binêrin kesê ku hîro bi me re ser ketî kî ye. Em e carê di pirsa xeleka çûyî dubare bikin. Pirsa me digot navê sê meqamê musîqa bîne ser ziman. Vê carê gelek bersîv ji me re hatin him di hindir xeleka çûyî de him jî li ser komêntên YouTubeê. Em e niha bi hevdira binêrin ka kî bi ser ketiye. Ku hûn hazir bin, nizam kesê ku cara berê bersîv danî jî bi me re amade ne yan na, em ê niha binêrin ka kî bi me re bi ser ketiye. Kîfeh Îbrahîm ku hevalê me kemîrevan bîne ser. Kîfeh Îbrahîm navê sê meqamê musîqa anîbûne ser ziman, me navê wê girt û kire qur'ê. Pîroz be li te Kîfah, pîroz be vê xelekê tu bi me re serketî. Tu karî sibe de werî xelata xwe ji Can FM werbigirî û. Kesê ku hîro bi me re bi ser ketî Kîfah e, Kîfah dikarî sibe de werî xelata xwe ji Can FM werbigirî. Ez tiştekî ji bo şopînerê me û guhdarvanê me delal zelal bikim. Ku hûn pirsa me kîjanê bersîvê bidin navê we dikeve qur'ê yanî ku we pirsa yekê jî cewab dabê navê we dikeve qur'ê û pirsa me di diya jî we cewab dabê navê me dikeve qur'ê yanî ferq nake pirsa me ne yeke tenê ye di pirsa me hebûn hûn kîjanê bidin bersîva we dikeve qur'ê ez ê dîsa hîro pirsa xwe bêjim û em ê bi vî rengî xeleka hîro bi dawî bikine. Pirsa me hîro dibêje navê sê stranên Hozan Serhed bêje. Yan jî binivîse. Pirsa min di diya jî cûreyê aletê musîqa çar cûre ne. Min ji we re hinekî ber vê anî. Min got meselen tembûr weterî ye. Dimînê sisê li cem e. Hûn karibin her çar bi hev re binivîsin. Hûn karin bersîva xwe li ser YouTubeê wê niha vîdeo dakevê ye. Li jêr YouTubeê komêntê xwe binivîsin û bersîv bidin. Em ê jî navê we bigirin û derbasê qureyê bikine. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka me hîro. Înşallah me demeke xweş bi hev re derbas kiribe û mîvaneke sivik bim li ser dilê her kesî heya xelekê tê bimînin di nav axîr û xweşiyê de.